Belê temaşevan hêja pêş demeke kurt vîdeoyek gehişte arkê ji Ofîsa Xweceya Rojhilatê Qamişlo ya ENKSê ji cihê greva birçîbûnê wekû diyar e di vê vîdeoya han de ku niha li ser ekranê arkê ye rewşa encamderên vê greva birçîbûnê xirab e sîrom jî ji wan re daniye belê wekû diyar e di vê vîdeoya han de. Rewşa wan xirab bûye. Lê hîn jî muqawemê dikin, hîn jî bergiriyê dikin. Wekû niha jî mêvana min Hemrîn Haco got ku yek ji beşdarbûyên wê grevê jî got ku tevî ku rewşa wan ya tenduristî hinekî xirab bûye lê moralê wan jî gelekî bilind e beramberî vê yekê û ew ê berdewam bin di greva xwe ya birçîbûnê de ta ku hemû girtiyên wan yên siyasî yên di zindanên PYD'ê de werin serbest berdan. Temaşevan hêja ji bo ku em bêhtir jî rewşa encamderên vê grevê ji bo ku em bêhtir rewşa wan ya tenduristî jî bizanibibin niha me biçin cem endamê Komîteya Pizîşkî ya ku çavdêriya Rewşa encamderên vê grevê dike Ebdirehman Hemê bi awayekî zindî ji cihê grevê li gel min e. Mamoste Ebdirehman, Berêz Ebdirehman dema te baş be. Ser çavan. Berêz Ebdirehman, rewşa kesên beşdar di vê grevê de wekû di vê vîdeoya me de diyar bû xirab e. Tu dikare ji me re behsa kêşeyên ku rastî wê tên, rewşa wan ya niha çawa ye, pêwîstiya wan bi çi heye? Xwedê wed'ê wa belişî dewirê. Belê. Belê berêz. Wed'ê wa belişî dewirê. Belê. Diyar e dengê me negiheştiye te berêz Ebdirehman zê pirsa xwe dubare bikim. Me doktor ji wan anî daxilî, doktor me daxilî Belê. anî ji wan re. Belişî neqsa wal bar çêbû. Belê. Belişî iltihabat sedr bar çêbûn, belişî sudaع şedîd, iqyaat bar çêbûn. Me mitirar bûn doktora ji wan derman danîn, siromat, tawîl sewail, ew vê hala seyî em karin setere ser bikin. Û doktor diweqeînin nû piştî 48 saetê din weda xerabtir bibe. Belişînin wezayîfî kiliyê wê muraqebe bikin û siker dem. Belê. Wedayê me em teht yanî muraqebe 48 saeta em ê bê muraqebe şedîd bikin. Çîkil mustamir em doktora tînin û cihaz temrîd cahiz e û ez jî îşrafê ser dikim çi derman, çi sewaid, çi irşadat em didin wana û mutabaa mustamir re yî 24 saeta mutawasil û belişî wedayê we nehwe el-eswe yanî. Belê. Mutewaqe 48 saetê bê weda gelek dewirê hinek ji wan wekan rabin. Perşandin belişî, emrad el-hedm yani ittirabat hedmiye belişî şedîd cem wana. Hinek ji wan ittirabat daxt belişî cem wana. Bi ana me doktorek daxiliye bînin cem daxtê wedayê wan nima baş e. Baş e berêz Ebdurehman yanî te behsa 48 demjimêrên din kir eger berdewam bikin. Baş e pêşbiniya çi heye di rewşa wan de yanî wê rastî çi bên eger berdewam kirin ta 48 demjimêrên bê eger berdewam kirin bi greva xwe. Em ê wezayîfê kiliyê li wan bixwazin, ez doktorê daxilî wezayîfê kiliyê û çi kar dikim ehem şike me ev in. Belê. Belê berêz Ebdirehman ev ev sîroma ku we ji wan re daniye ji ber çi ye yanî? Sewail bar çêbû. Nima karin ji qavê vexwin. Ve tawîd sewail yani afdal tariqe tawîd sewail yewmiyen eqel şî sê litre ji wan lazim e. Eya karibin sewaila biawdînin ve nekevin qusûrê kiliye hesab arayê doktorê ku me anînin wana. Baş e berêz Ebdirehman ev komîteya pizîşkî ya ku hûn çavdêriya rewşa encamderên vê grevê dikin ji çend doktoran pêk tê hûn kî ne? Hûn karin ji wan re çi bikin? Ez pê re bûme û ez û çi we lazim bê dixtor hesab min lazim ez dirim li war tînim û em mutqewînin û metabeê kesî dibin mutewah xas. Belê. Û em pê re bûn. Baş e berêz Ebdurehman yanî hûn wekû komîta pizîşkî ji bo ku hûn berdewam bikin bi çavdêriya van encamderên vê grevê pêwîstiya we bi çi heye? Ana tiştin e ez ez pê re bûm û ez hemû kî re bûm mesarîf û her tiştî ez pê re bûm û ez mustedem biqedimînim heya jî. Belê gelekî spas Berêz Abdurehman Hemê, endamê Komîteya Pizîşkî ya ku çavdêriya rewşa encamderên greva birçîbûnê dike, ji cihê grevê bi awayekî zindî tu li gel me bû. Gelekî spas.